سلاف روز باش هوان نوی رو یکشمیه روزا و بخیر یکشمی و بخیر جهر در جهان ایرو هنک نوچه هنه بلتنا مگلک برفره هم یوید کرم هونجی باش بن لإنجلترا إيرشا بكيري بيكات ده كس برينداربون روشا نه كس جوان جرانه لهرما كامبريجي لا يا إنجلترا لهندري ترنكي بكيري إيرشا تكرن ده كس برينداربون كروشا نه جوان جلكي جرانه لدرهقي بويرده دو كس هاتن بنشاف كرن داخليانيا بوليسين راگهاندن إنجن إنجلترا ده هات گوتن كو بير لهندري ترنكي قومية كو برب هونتينج دوني و دچو ده انجام ده جلكس بريندار بونه مسئله کی گلکی گرانه هات راگهاندن کو بویا روژا شمیه ده دما ساعت هرمی ده 19:40 ده پیکاتیه 10 کسین کو دریشره بریندار بونه راکرنه نقاشخانه پلیسان ایرش وکه بویا که مزن پیناسه کرن دیار کرن کو یکینیا تکوشین الدش تروره پشکریه ده لیپرسینه وگاوه سروک وزیر انگلترا آخفیه کیر ستارمر دبیجه افجیه ترسو فکارانه دبی از هفخامه هر کسی ما یم کو بویر باندور لوان کریه اسپاسیاتی من دسوردان آلزگین دکم بلست هفگریانه وکی دن شاهدین بویری داخلی دانه روزنامه د تایمز وانین زمان وان ظلمکی وان کسی کی دیتیه میر بیه کره کی مزند دستی بیده بیه رویج بو قبل پاریزین کتنه حتی هندوری توالتش دده ما ایریشه ده ترن لستاسیونه هاتیه راوستاندن شرکت آرایین هستنی دده ماده سوردان سرویسین لزگینده همو خطیندن گرتنه لچونو هاتنه yani hemi seferin terine sekrine l'Ingiltere divan salên dawiye de hevano bu yerên tundiye yên bi kêregelekî zêde bûne li vî welatê ku qanûnên têkildarê rakirina çekan gelekî eşkin di nava 15 salên dawiye de êrişên bi kêregelekî zêde bûne Wezîra Karê Hundirya İngiltere dibêje di nava 10 salên dawiye de nêzî 6000 kêr jalî hêzên ewlehiyê ve hatine desteserkirin li Meksîkayê bu yerekî heye ez wî jî ji were pêşkêş bikim ew çi ye Agir bi süpermarketekî ketiye zarokek jî di navda 23 kesan jiyana xwe ji destane. Li paytexta eyaleta Sonora li Meksîkayê Hermosoliyayê agir bi süpermarketekî ketiye hate ragihandin ku şewatê piştî teqînê Rûdayê di demekî Kurd te li tevahiya marketê belaviye. Li gorî daxuyaniya waliyê eyaletê di bûyerê de herî kem 23 kesan jiyana xwe ji destane gelek kes ji wan zarok bûne 11 kes jî birîndarin. Nahara kirine nexweşxane. Ew jî meselekî din li Kenya bu yerekî heye hevano navnêbêjin îro çima ji cîhanê em nûçe parve dikin îro yekşemiye ji bu yerê me ê navxweyî zêdetir dedît haya mirovan ji derve jî hebe xweş e çima nebe merûv haya mirovan ji derve hebe çima nebe xweş e li Kenyayê ji ber baranakî gur li herêma Elgeyo Marakwetê geliye Riftê ah herkiye de encamê de herî kêm 21 kes mirine zêdetirê 30 kes jî niha wendane. Herêma Elgeyo Marakwetê 320 kilometre li bakur rojavayê paytexta welêt Nairobiye zêdetirê 30 kes jî vêgavê wendane. 25 kesên ku birînê wan giranin bi helîkopterê birine bajarê Eldoretê ji bo dermankirinê wekî din di Karesetê de 21 kesan jiyana xwe ji dest daye 30 kes jî vêgavê wendane. Baranên gur ên van demên dawî li gelek eyaletan bûne sedema lehiyê herikîna axê bi sedan kes koçber bûne zerar gihîştiye binesaziya welêt jî. Ev mesele bi giranî ji ber nezanîna ciyê avakirinê hevan. Yani xweza xwe bi xwe eyar dike rêveçûnekî xweza heye ciyê ku av diherike heye gelî hene newal hene wextê ku rabin gundê xwe bajarên xwe li ser rêya avê ava bikin wisa dibe. Ji ber vê ilmê vê meselê heye hevano. Çeteyên dewleta Tirkiye li Efrînê ne dîsa hevano gelek nûçeyê me girîng jî ji Rojavayê Kurdistanê ji başûrê Kurdistanê hene ji kerema xwe re li bendê bin ev Tom Barak jî axaftina wî heye. Ahmed Şara diçe Amerîkayê
Çeteyên Dewleta Tirkiye li Efrînê guvaştxaneya zeytûnan ya welatiyekî Kurd daye ber firotinê. Li gorî rawengê Hema Mirovan ya Sûriye Sor, fermandarekî Hemzetê bi navê Zekeriya Termanînî guvaştxaneyekî yani fabrikeyekê guvaştina zeytûnan a welatiyekî Kurd ji gundê Qirtabayê ê navçeya Şêran a Efrînê bi $100,000 Amerîkî daye ber firotinê. Li gorî Sor welatiyê Kurd di dema dagirkirina Efrînê ya sala 2018 de ji gundê xwe koçber bibû. Piştre jî bi temamî destanî bû ser guvaşxaneya wî. Tiştên di navê de wekî derî, alav tev hatibûn dizîn niha ew fabrîqeya guvaştina zeytûnan bawekî fermî êdî derxistina firotinê. Li gorî saziya Sor, Ofîsa Rêveberiya Aborî ya Girêdayî Komên Çekdar dest bi gavekê nû kiriye, dikanên wan bi mora Sor digire da ku destayîne ser dikanan. Bajên bi darê zorê hene, talankirina bermayîn zeytûnan hene. Sorê her wiha diyar kir ku ev pêngav di çarçoveya binpêkirinên berdewamiyên Komên Çekdar de ye ku wekî mînak amaje bi bûyerekî 27 vê mehî kiriye. Li gorî Sor 27 meha borî yani cotmehê li gorî Sor li gundê Bêlanê ya navçeya Bilbilê serkirdeyên koma Ceyşil Nuxbe tevahiya berhemên zeytûnan ê welatiyekî talan kirine, nêzîkî 900 darên zeytûnan talan kirine. Ev jî dike derdora 205 çewal zeytûn. Ev yek di çarçoveya kampanyayeke sîstematîk de ji bo talankirina milkê cotkaran hatiye kirin. Wekî din hevanno li gundê Yaxurê navçeya Mabatayê Rêveberiya Aborî bacên zordarî yên ku digihêjine nîvê berhemê zeytûnan li ser xelkê fers kiriye. Di sezona îsal de destaniye ser zêdetirî 400 çewalên zeytûnan. Yani hûn çi qas zeytûnan berhev bikin nîvê wî dibe êwan. Yani çete bi darê zorê dest hatînin serê. Meselekî bi vî şeklî heye. Tom Barak li ser danûstandinên Qesedê û Şamê got em gelekî nêzîkê rêkeftinê ne. Tom Barak her wiha da zanîn ku Serokê Demkiyê Sûriye Ehmed El-Şara wê vê mehê biçe serdana Washingtonê. Nûnerê taybetî Amerîkayê karûbarên Sûriye Tom Barak li diyaloga menameyê li Behreynê axivî Tom Barak diyar kir ku siyaseta nû ya Washingtonê hewl dide bi ser 10 salên dîplomasiya zingarî de baz bide. Derbas bike li piş xwe bêle li şûna ku xwe bispêre destwardana Amerîkayê tevgerekê herêmî ava dike. Ev hevokekî gelekî girîng e hevanno. Heta niha yani di 10 salên borî de çi dîplomasî hatiye kirin, çi mudaxale şer û pevçûn hatiye kirin, hemî li piş xwe dihêlin, di şûna wê de êdî tevgerên herêmî têne ava kirin. Yani Amerîka herêmê bi şiklî xwe dîzayn dike, êdî mudaxale nake, yani mudaxaleyên eskerî tune ye. Barak da zanîn ku îdareya Donald Trump ji guherînên li Sûriyê kêfxweş e. Mesela piştî roxandina Beşar Esed hikûmetekê nû bi seroketî Ehmed El-Şara hatiye ava kirin, ana li ser desthilatdariyê ye. Tom Barak jî gelekî kêfxweş xuya dike. Dîplomatê Amerîkî rola dewleta Tirkiye ya di hêsankirina karên ji bo serkirdeyetiya nû ya Sûriyê bilind nirxand, got hevkariya Enqerê bû sebeb ku hikûmet El-Şara hêsantir ava bibe. Nûnerê taybetî Amerîkayê Tom Barak dibêje Serokê Demkiyê Sûriye Ehmed El-Şara wê nava vê mehê de serdana Washingtonê bike. Barak got di navbera Tirkiye, Erebistana Suudî, Sûriyê tekiliyeke berdewam heye. Wekî din çi gotiye hevanno Amerîka ji xwe re dike hedef, dike armanc ku di tekiliyên xwe yên bi Sûriye re bi taybetî divan mijara de pêşketinan bi dest bixe. Kîjan mijaran de em yek bi yek ji we re bibêjin. Yek hevanno. Şerê li dijî terorîzm û Daişê. Baş e, divan meseleye de dixwaze pêşketinê bi dest bixe. Niha hikûmeta Demkî ya Şamê jî bi tevlîbûna Qesedê re ew ê jî bibin hevalbendên koalîsyonê. Hêzên hevpeymanî. Ew ê bi hev re. Çawa dibe nizanim. Hevalbendên Heteşê hemî Daişî ne. Hevalên wan û şervanên wan hemî bermayîn Daişî ne. Şerê li dijî terorîzm û Daişê çawa çêbibe li Sûriyê merum nizane. Qesedê wê gelek zehmetiyan bikişîne. Yek şerê li dijî terorîzm û Daişê girtina kampa El Hol heye. Ew jî
به دهان هزاران مالباتên de ayşî hene li wê derê koçber hene li wê derê ew çawa tê girtin çawa tê belavkirin ama tiştekî heye em dizanin ku Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê ragihand derdora 3000 welatiyê wan li kampa Holê ne plan kiriye ku heta dawiya salê hemî hemalatiyê xwe bikişînin Iraqê. Mesela Iraqê gavekî bi vî avê avêtiye li ser daxwaza Amerîkayê. Ev baş e. Yani girtina kampa Holê di vê çarçovê de xuya ye wê pêşkeve. Ji holê rakirina bi tevahî çekên kîmyewî. Çekên kîmyewî li ku derê destê kîjan hêzan de heye divê hemî were rakirin. Baya ne tenê ji bo Sûriyê ji bo temamê herêmê dibêje. Wê demê bila Amerîka berê xwe bide dewleta Tirkiye operasyonên dewleta Tirkiye lêkolîn bike ka di kîjanan da çekên kîmyewî hatine bikaranîn. Yekbûna civakên Durzî, Xristiyan, Elewî û Kurd li Sûriyê. Ew jî yek ji armancên Amerîkayê ye. Yekbûna civakên Durzî, Xristiyan, Elewî û Kurd wê çê bibe. Lê hêzên tundrew hene. Ew çawa têne cem hebûdû. Çeteyên dewleta Tirkiye hene. Bixasî 6-7 însan ew çawa dikarin bibin yek bartêşa Sûriye re ev problem e. Problem ne civakan de ye? Civak tiştekî ji hev naxwazin. Yani milletê Xristiyan, Durzî, Elewî, Kurd milletê aram in. Ne alîgirê şerin. Tenê dixwazin bijîn li gorî nasnameya xwe, li gorî ola xwe. Hêzek wanê parastinê hebe. Ew qas e. Tom Barak bi vî şiklî de axive hevano. Niha em derbasî meseleya Bafıl Talebanî dibin. Ev jî gelekî mühîm e. Bafıl Talebanî ser gelek mijaran de axive. Eger hûn guh bidinê heta dawî pir kêfxweş dibim. Serokê Yeketî Niştimanê Kurdistanê Bafıl Talebanî li Hewlê re ragihand ku partiya wî hewl dide ji bo meseleya mûçeyên karmendên Herêma Kurdistanê rêkeftineke mayînde li gel hikûmeta Iraqê çê bike. Yani peymaneke mayînde. Serokê yenekê Bafıl Talebanî îro di çarçoveya bangeşiya hilbijartinan de li Hewlê re axaftinekî pêşkêş kir ji endamê xwe re, ji alîgirê xwe re ka em binêrin çi gotiye. Em deng, sekan, hêza wan e li Bexdayê. Li ser navê milletê Kurd, emin nûnerê we li Bexdayê. Talebanî her wiha diyar kir ku Yeketî Niştimanê Kurdistan dixwaze rêkeftineke mayînde li gel hikûmeta Bexdayê çê bike da ku ev dudilî, ev êşa di dilê we de êdî nemîne. Em ê bütçeya Kurdistanê bikin wekî ya salên 2004-2013 di derbarê meseleya bütçeyê de serokê yenekê sozek da ka çi ye soza wî. Em ê bütçeya Kurdistanê wekî salên 2004-2013 lê bikin. Wê demê çawa bû divê wisa be. Eger baştir nebe, em ê biçin Bexdayê. Em ê projeyên mezin ji bo Kurdistanê bînin. Lê baweyekî yenekê em ê yani ji Zaxoyê heta Helepçeyê li hemû Kurdistanê bi yek çavî binêrin. Ev heqeten gotinek mühîm e. Yani yeneke êdî xwe tenê bi Silêmaniyê sînordar nake. Ji xwe beriya du sê hefteyan jî axaftinekî kiribû, em partiya çar aliyên Kurdistanê ne. Bakurê Kurdistanê jî. Li deverekî eger hilbijartin normal çê bibiyana, em dikarin bibin partiya yekem jî li her derê Kurdistanê. Yani axaftinekî bi îdia ye, bixwe bawer e, ka em binêrin ew ê çawa be. Vê derê de jî mesela ji bo Başûrê Kurdistanê dibêje, divê yani ji Zaxoyê bigire heta Helepçe, hemî Başûrê Kurdistanê divê em bi yek çavî lê dinêrin. Yani bütçeya ku were Başûrê Kurdistanê em bi aynî ew belav dikin li her derê. Ji xwe girî û gazên cî wî hebû ku waliyê Hewlê re bi aynî çavî li hemû navçeya nanê re. Evet. Bafıl Talebanî dibêje hûn dizanin em li Bexdayê bihêzin. Em ê Kurdistanê xweştir bikin, em ê Kurdistanê biparêzin. Ew pirên di navbera wir û yani vê derê û Iraqê de şewt dîne. Em ê wan ji nû ve ava bikin, em ê serrast bikin, em ê aramiyê vegerînin Kurdistanê. Yani em ê tekiliyê xwe û Iraqê baştir bikin dibêje. Wekî din yeneke
li bazneya hewlêrê sî berbijêrên wê hene, namzetên wê hene, çend kursiyan dikare bi dest bixe li hewlêrê hevanda. Yeneke li hewlêrê çend kursiyan dikare bi dest bixe ji sî endaman. 16 kursî. Yeneke dibêje li hewlêrê ez dikarim 16 kursiyan bi dest bixim. Ew ê bikaribe gelo. Di dawiya hilbijartinan de em ê bibînin. Niha yek ji axaftina wî ya balkêş ew e, ew kela hewlêrê heye. Di cejnekî dewleta Tirkiyeyê çawa çêbûbû, kî plan kirbû nizanim. Projeya kî bû heqeten pir balkêş bû. Aniha li ser fotoğraf hûn dibînin vê derê. Kela perçeyekî kela hewlêrê ye bi ala Tirkiye hatibû reşkirin, sorkirin. Bi ala Tirkiye hatibû sorkirin. Ja bala Talibanî kişandiye dibêje kela hewlêrê êdî wê tu carî sor nebe, wê tenê kesk bibe. Kesk hûzanin sembola logoya Yekîtî Niştimanî Kurdistanê ye. Yani axaftina wî bi vî şeklî ev kele wê êdî sor nebe, wê bibe kesk bi vîya we balkişan ser wê dema ku ji bo xatirê dewleta Tirkiye weke jestekî ronahiya sor bi şeklê ala Tirkiye dabûn ser gelehê, geleya dîrokî ya hewlêrê. Gelek hatibû rexnekirin wê demê. Yeneke bi zêdetirî 105 namzetan li heft bazneyên hilbijartinê rekberiyê dike li gel aliyên din. Niha em warin ser meseleya uçum. Uçum kî ye? Uçum Şêwirmendê Tayyip Erdogan e. Ev jî twîta wî ye. Ez wextê twîta wî parve dikim, nayê wî manê ku hûn biçin teqîb bikin. Binêrin min teqîb nekiriye. Ez naşopînim jî. Uçum Şêwirmendê Tayyip Erdogan e. Her roja yekşemê radibe nivîsan dinivîsîne. Piranî di derbarê pêvajoyê de ye. Di vê derê de dibêje komisyon wê biçe serdana İmraliyê. Mehmet Uçum Şêwirmendê Tayyip Erdogan dibêje pêvajo derbasî qonaxeke nû dibe. Mehmet Uçum wekî her hefte îro jî di derheqê pêvajoyê de nivîsekî belav kiriye li ser malpera xwe ya X'ê. Tê de ji destpêkê heta niha hem tevgera Kurd hem aliyê dewleta Tirkiye çi gav avêtine yek bi yek qonax bi qonax rêz kir û bi bîr xist. Yani ji çûna Devlet Bahçeli cem heyeta Dem Partiye sala borî ji peyama Rêzdar Abdullah Öcalan heta meseleya çekdanînê ya heta îro hemî tiştê ku aliyê Kurdan kiriye rêzkirin ji ber ku aliyê dewleta Tirkiye tiştekî nekiriye tenê komisyonekî ava kirine bahsa wê komisyonê dike. Yani komisyon ava biye. Îja xebatî wî bi rêz dike. Ka em binêrin mesele çi ye? Qismek daxuyaniya wî migirtiye ji ber ku tiştê ku hemî dubare dike ev hate kirin, ev hate kirin. Hemî tiştê ku Kurda kiriye naxwazim ji were dubare bikim. Tenê rewşa îro û tiştek ku divê were kirin. Tiştê ku îfade kiriye min ji were wergerand çi dibêje? Di vê qonaxê de tê payîn ku Komisyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê ya ku di Meclîsa Mezin a Netewî ya Tirkiyeyê hatiye damezrandin, berê godarîkirinê xwe temam bike, li İmraliyê bi Öcalan re ew ê biaxife. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş ragihand ku piştî godarîkirinan komisyon wê raporekî li ser qanûna serdema veguhêz amade bike. Wekî din raya giştî ji komisyonê hêvî dike raporeke perspektîf li ser pêşketin li ser xurtkirina demokrasiyê li gorî navê xwe amade bike. Komisyon dikare rapora demokrasiyê ji qanûna serdema veguhêz cuda binivîsîne. Yan jî ew dikare raporekî yekane amade bike ku ji du beşan pêk were. Bi sernavê pêvajoya veguhêz ew yek, pêvajoya demokrasiyê du. Ev bi tevahî li gorî biryara komisyonê ne. Yani ew biryara xwe bidine. Lêbelê eger komisyon berî amedekirina rapora xurtkirina demokrasiyê misyona xwe temam bike, ev dikare wekî kemasiyekî were hesibandin hevandan. Evaya çima mühim e? Komisyon beriya amedekirina rapora xurtkirina demokrasiyê eger misyona xwe temam bike, ev dikare wekî kemasiyekî were hesibandin. Yani dibe heta hûn rapora xwe nenivîsînin. Di mesela demokrasiyê de, di mesela pêvajoya veguhêz de, heta hûn pêşkêşî meclîsê nekin, xwe fesih nekin. Yani misyona xwe temam nekin.
براستی تکچونا کمیسیونه جبو فایده جبو سودورگرتنا جوی درفت کاروکی وندکرنا درفت کی بهز یا جبو پیشفبرنا دموکراسی وردیتن چما وسا داخل زنم خویای کمیسیون گوتی ادی میسیونا me tamam biye em xwe fesih dikin wekî ku gelek caran berî jî hatiye gotin Tirkiyeyeke bê terör ne encameke lê destpêkeke bi derbasbûna bo Tirkiyeyeke bê terör hem ji bo Tirkiye hem jî ji bo herêmê serdemeke nû dest pê dike bêguman raporê ku ji aliyê komîsyonê ve li ser pêvajoya veguhêz ji bo pêşxistina demokrasiyê ew ê were namedekirin wê beşdariyeke girîng divê pêvajoyê de bike yani ji bo vê pêvajoyê wê destkeftiyên mezin bin ew rapora ku komîsyon amade dike raporên ku ji aliyê komîsyonê ve li ser pêvajoya veguhêz li ser pêşxistina demokrasî were namedekirin wê piştgiriyekê mezin bidin vê pêvajoyê wekî ku Serokkomar Tayyip Erdogan dibêje em ê xebata xwe bi nêzîkatiyekê hessas avaker berfireh bidomînin bêguman em ê serdemeke nû bidin destpêkirin ku tê de qurbaniyên ku ji aliyê milletê me ve hatine dayîn vala neçin binêrin yani basa şerê xwe ê li hember milletê Kurd dike yani qurbaniyê wan çi ne eskerê wan ê kuştî ne yani ji bo keda wan vala neçe em Tirkiyeyekî bê terör ava dikin vana hemî provokatîf in gotinên provokatîf in gotinên Tayyip Erdogan meselê hal nakin tam berova jî meselê sor dikin mesela dibe ew vala naçin aştî ewlehî aramî biratî ne tenê di nava sînorê me de li dervê sînorê me jî wê serdest bin bi vê baweriyê em ê bi ser bikevin dünya alem dizane ku sebebê şer û pevçûnê li rojata navîn qet nebe ê herema me Kurdistanê dewleta Tirk e dewleta Tirk nebe aştî jî heye ewlehî jî heye aramî û biratî jî heye di navbera milletê Tirk û Kurda jî problem tune tenê mantıqa dewleta Tirkî asteng e دو افرین سه ارومیه او مدال پیشکشتان و او سباجه پیروز و بناماله شهیدان امروز بما شامپیون کل اروپا او مدال پیشکش و بناماله شهیدان و به تایبت سه باجار یک کرکوک دو افرین سه ارومیه او مدال پیشکشتان و او باجار کرد بیو کردستانی او باجاری ل خاک کردستانه هر بجی کرد و کردستان ciwanekî me hakikaten tiştekî qezenç kiriye ama ez navî nizanim min nedît deqekî ez tiştekî din nîşanî we bidim hevana hûn dixwazin dengê Bafıl Talebanî bibîsin ew ê ku dibêje Kalay hewlêr Kalay hewlêr Sawza Sûr niye û qet sûr nebit Kalay hewlêr Sawza Sûr niye û qet sûr nebit Kalay hewlêr Sawza Sûr niye û qet sûr nebit tiştekî din hebû min xwast nîşanê we bidim hevana ew jî balkêş bû deqekî heh vê derê deqekî ya ev Rêzdar Hüseyin Topkî der ez dişopînim di evê de di Twitterê de ez cana Twitterê dixwînim pir bala min dikişîne ve fermandarekî berê gerîla ye niha li Kudrê bar dikim li Ewropayê em jî ra serkeftinê dixwazin dilê wî dişewite ji bo dava Kurd û Kurdistanê nivîsekî nivîsandiye binêrin çi dibêje ez hema bi we re bixwerim dibêje di sala 1993 de dibê ez gerîla bûm em çûn gundekî Bitlisê em bû mîvan di gundekî Bitlisê hevalê ku Tirkî zanin ji xwe dikarin bixwînin jî hevalê Tirkî nizanin ne mesele ez ji wan re niha dibêjim dibê em çûn gundekî Bitlisê em rûniştin jinekî ixtiyarê malê hebû dibê ji me re got em jî welat parêzin yani ez jî welat parêzim vê mehê dibê ya îsal ez çûme Mêrsînê
bi tevî xizm û eqrebayê xwe re dibe em tevlî meşekî bûne. Yani ji me re dibêje. Îja me jî got ê baş e te meşê te çi kir? Digot tiliya xwe ra kir. Neqekî pir şîrîn e, pir şîrîn e. Dayîka me pir şîrîn e. Deqekî. Dibe awsa dibe ev îşaret kir, dibe dayîka me ji me re got ez çûme Mêrsînê tevlî meşê bû me got me te çi kiriye? Got me ha kiriye. Ev îşaret kiriye. İşaretê serkeftinê. İşe baş e dibe me gotiye maneya vê îşaretê çi ye? Yani te çima îşaretekî wisa kiriye? Wî jî gotiye em Tirkiye dikin du perçe. Yani dayîka me fehm kiriye ku ev îşaretê mana ku em Tirkiye dikin du perçe. Pirî dewleta Tirkiye ji me re gotiye hûn bölûcîne hûn Tirkiye perçe dikin. Yani ji dayîka me wetirê jî ev îşaretê mane tamam rast em Tirkiye dikin du perçe. İja dibe rewşa milletê me ev e. Meselê ancak dibe merov bi vîya wê dikare izah bike. Em hêvî dikin ku ev xewn û xeyalê me bibe rastî. Yani Türkiye hey em bikin du perçe Kurdistan ji xwe re Tirkiye ji xwe re. Ji ev daxuyaniya Hüseyin Topkî derbû mala wî ava. Bîranînekî xwe di dema gerîla de dibêje. Bifikirin di salan nod û sisyan de wekî gerîla fermandar çûye gundekî Bitlisê di şer û pevçûnan da derbas bûye jiyana wî bedî û niha çi dike nizanim. Yani rojekî bibe mîvan heqeten dengê çi silav û rêzê xwe dişînim. Ez nas nakim min nedîtiye lê eger bikaribim pêşwazî bikim wekî mîvan û baxfe Kurdiye wî çi waye nizanim ji ber ku tim Tirkî parve dike ez amade me bi kêfxweşî pêşwazî bikim û pirsan jê bikim hem bi basa serperatiyên xwe bike û hem jî vê meselên îro şîrove bike ka çawa diçe dawa Kurd û Kurdistan çawa diçe van deman. Hevanno me basa ûçûm kir. Niha jî rêveberiya xwe ser di 3 salên dawiyê de 5 kooperatifê mirîşkan ava kirine ka em nerin ew mesele çi ye? Li ya ev mesela rast e. Ofîsa projeyên civakî û kooperatifan ya rêveberiya xwe ser ji bo pêşvebirina aboriya civakî xebatên xwe didomîne, hevserokatiya Komîteya Kooperatifan ya rêveberiya xwe ser da zanîn ew bi armanca zêdekirina berhemên xwemalî ên cihî giringiyekê mezin didin kooperatifên çandinî, ajaldariyê û mirîşkan. Hevserokê Komîteya Kooperatifan ya rêveberiya xwe ser Abdulgefûr Romî got niha li Reqayê 15 kooperatif di warên çandinî, ajeldarî, pîşesaziyê de hene. Di sektora ajeldariyê de me hejmareke baş ya kooperatifê mirîşka ava kirine. Di van kooperatifan de mirîşkên ji bo hêkan hene ê goşt û jê serjêkirinê hene. Niha 5 kooperatifên mirîşkên goşt hene ku 11,000 çêlik tê de têne xwedî kirin. 7,000 mirîşk jî ji bo firotinê amade ne. Hevalê me li Wanê ez nav nedim projeyekî tê pir xweş hebû a van meseleya da xwedîkirina sewal û heywanan de hevalê me Wanê binêre ew proje xwe pêş dixin ama me nekarî em dengê xwe bigînin wan vê derê ez han nav didim navê rêveberên me ê ku bi vê meseleyê re eleqedar dibe eger dengê me diçe wan projeyekî pir ciddî heye ya di mesela xwedîkirina heywanan de mesela çêkirina şîr û peynîr û mast û belavkirina nava millet da pêşxistina goşt mesela sektora goşt li Rojavayê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê projeyekî heye di destê hevalekî li Wanê da eger me bikariba tekîlî daniye bi Rojavayê Kurdistanê re süper dibû. Me bi rêya hin hevala pêşkeş kir lê heta niha tu dengekî nehatiye helbikî projeyekî pir maqûl e pir di cî de ye. Em hê jî li bendê ne eger kesên erkdar ji Rojavayê Kurdistanê bixwazin mesela xwedîkirina sewalan de sektora goşt, şîr, mast, penîr de hinekî hereket çêbibe dewlemendî çêbibe li Rojavayê Kurdistanê bi me re bikevin tekîlî hem bi rêya Messenger, bi rêya X, Twitter bi şiklekî me re bikevin tekîlî telefonê me jî li her derê hene. Projeyê hevalekî heye kesekî spor e
Hûn bixwazin merû dikare vê projê pêşkêşî we bike. Me pêşkêş kir lê belkî hevalan negiyandiye we. Em bidomînin niha hevalno divan kooperatîfan de mirîşkên ji bo hêkan hene, ê goşt hene, serjêkirinê hene. Niha 5 kooperatîfê mirîşkên goşt hene, 11,000 çêlik tê de têne xwedî kirin, 7,000 mirîşk jî ji bo firotinê amade ne. Berpirs dibêjin ew dixwazin birêya van kooperatîfên civakî millet saziyên rêveberiya xweser bi heva girê bidin. Bi dehan malbatên çolteran jî li wan deran bixebitin. Rayedarê meselê Abdulgefûr Romî heye, basa meselê dike, armanca van kooperatîfan ew e, mirîşkan ji bo yê bazarê erzantir dabîn bikin, niha zêdetirê sed malbatî li wan kooperatîfan dixebitin. Niha em hejmara mirîşkên goş zêde dikin. Ew li gorî sîstemeke tendurist, baş, bi êmekî tendurist têne xwedî kirin. Yani dibêje em niha hejmara mirîşkên goş zêde dikin. Ew li gorî sîstemeke tendurist, bawer dikim li gorî bio êmekî tendurist têne xwedî kirin. Sîstema kooperatîfan ji sala 2022 diyan ve ji aliyê rêveberiya xweser ve dest pê kiriye. Niha li 5 kantonan 325 kooperatîfên mezin û biçûk dixebitin. Zêdetirî 10,000 kes jê fayde dibîne. Beşek ji van kooperatîfan bi taybetî yên jinan e. Tiştekî bi vî şeklî heye. Hevanno em derbasî mesela ew ê bibin. Ferit Şen Yaşar ji malbata Şen Yaşar hûn zanin demekî pir dirêj di nava çalakiyan da bûn ji bo edaletê. Bawer dikim di mesela xwe de di mesela malbatî de gihîştin edaletê. Lê li ser meselekî din daxîfe zana ji we re pêşkêş dikim. Mesela Meksîkayê min ji we re pêşkêş kir nekir nizanim. Ev mesela li paytexta eyaleta Sonora ya Meksîkayê erê agir bi süpermarketekî ketibû veya min ji we re pêşkêş kir gelo. Bi tevahî 23 kesan jiyana xwe ji dest dane, 11 kes jî birîndar bûne. Niha mesela kek Ferit Şen Yaşar mesele çi ye? Dibêje li nexweşxaneya Rihayê kadro bi 4,000 lîreyê têne firotin. Esas skandal ev e, ji bo 932 karkerên ku wê li nexweşxaneya bajêr ya Rihayê li Bakurê Kurdistanê bêne wergirtin, 65,000 kesan sêrlêdan kiriye. Bifikirin hevanno, bi qasî 1000 kes cî heye li nexweşxaneyê divê bixebitin, 65,000 însan serî lê din ji bo bixebitin. Vaya felaket e. Li Rihayê nexweşxaneya bajêr ya ku xwedî 1800 nivînan e, 332 odeyên emeliyetê ne, wê sala 2026an were vêkirin dest bi kar bike. Saziya karkeran ya Tirkiye ragihand wê ji bo nexweşxanê 508 karkerên paxijî, 240 karmendên ewlehiyê, 312 karmendên piştgiriya klînîkî. Yani bi tevahî 932 kes wê dest bi xebatê bikin. Baş e? Lê çi ye? Em bêjin 932 kes û bêjin 1000 kes. Ne mesele? Rabin hevanno 65,000 însan diçin serî lê didin. Saziya karkeran ya Tirkiye yani dibêjin em hewcê xebatê ne em dixwazin bixebitin. We dît ku ciyê îstihdamê tune ye, ciyê ku însanê me bikarin têda bixebite îdara xwe bikin tune ye. Ev çawa dewlet e. Dewlet jî dere hanê ev çawa pergaleke rêveberiya heremî ye. Yani hevalê me jî dikarin çê bikin. Fabrîqe, tişmiştên hilberînê ji bo însanê me têda bixebitin. Parlamenterê Rihayê balkişandiye ser vê meselê. Hakikaten mala wî ava, bravo, Ferit Şen Yaşar. Li parlamentoya Tirkiye rabû konferansekê rojnamegeriyê li darxist, divê wergirtina karkeran li gorî liyaqatê be. Yani bertil têda tune be. Yani kî hêja ye,
ki ehli işe liyakat ewe li gorî wî bila biçin bixebitin. Ji ber ku tiştekî bîsê ku tê de bertêl heye. Yani ki perê xwe bide ew tere dixebite tê de. Ferîd Şen Yaşar parlamenterê Rihayê dibêje ji bo nexweşxaneya bajêr 508 karkerên paxijiyê 240 karmendên ewleyê 312 karmendên tenduristiyê yê klînîkan bi tevayî 932 karker wê bixebitin. 65,000 kesan serî lêdane. Ev kesê ku serî lêdane jî emrê wan di bin 40 salî re ye. Bifikirin. Karker wê rêya Wezareta Tenduristiyê bi sîstema pişkavêtinê wê bêne wergirtin. Di rojên dawiyê de jî ji bajarên din ber bi Rihayê ve koçberiyek heye. Bifikirin. Niha 65,000 kes diçin serî lêdin ji bo ciyekî 1000 kesî. Kura tê kişandin. Kura yani merû pişkê davêje. Yani destê xwe dixît kî çi para te keve tu bi pişkê tu dikarî dest bi kar bikî. Baş e? Hemî jî salê wan dibin 40 salî rane. Îja niha Ferîd Şen Yaşar dibêje wan rojê dawî me firq kir ku hin kes hatine li Rihayê bi cih bûne. Malê xwe bar kirine. Ji deverên cuda hatine bi cih bûne. Em dipirsin xêr e hûn çima hatine van dera? Dibe em hatine xestexanê de dixebitin bi tevî malbatê xwe hatine xanî girtine. Yaw temam werin bixebitin lê hê kifş nebiye. Hê kura nehatiye kişandin. Yani hê pişk nehatiye avêtin kîl kudirê dixebite. Hê nehatiye diyarkirin kî dixebite. Derket holê ku ev ciyê xebatê hatiye firotin. Kî perê xwe bide ew tê li nexweşxanê dixebite. Yan jî însanan dest pêkirine xizm û eqrebayê xwe digirin îş. Beriya formalîteyên fermî. Ya mesele ew e. Divê dema em dipirsin çima we mala xwe aniye Rihayê dibêjin em ê li nexweşxaneya bajêr dest bi kar bikin. Ka ew bi rêya pişkavêtinê bi hatina wergirtin. Li nexweşxaneya bajêr kadro bi 4000 lîreyê têne firotin. Pere bi rêya siyasetmedarekî yan jî bi rêya komeke siyasetmedaran têne dayîn. Dibêje ez ji vê derê li ser navê 65,000 kesan bang li Wezareta Tenduristiyê dikim. Haya we ji vê meselê heye tune ye. Ferîd Şen Yaşar dibêje. Ya em derbasê Rojhilatê Kurdistanê bibin hevano li nêzîkê navçeya Dewlanê ya Parêzgeha Sinê di encama qezayekî trafîkê de 3 kes mirin. Qeza şeva borî li ser rêya Dewlan, Qor ve Çayê ya Parêzgeha Sinê li Rojhilatê Kurdistanê rûda. Ji ber dijwariya qezayê her 3 kesên di wê otomobîla taybet de di cih de jiyana hejdestan mirin. Li gorî amarên saziya tiba dadî ya Îranê di navbera 21 Adara 2024 21 Adara 2025 de yani tam di nava 12 mehan de salekî de li Îranê li Rojhilatê Kurdistanê zêdetirî 20,000 kesî di qezayên trafîkê de jiyana hejdestan. 20,000 kes di salekî de. Ne? Ji şerekî ne mezintir e? Ji asteya şerekî pir mezintir e hevan. Mesela me îro bi vî şeklî ye meseleyên siyasî hevano ji xwe doh roja cîhanî ya Kobanî bû me bernameyek taybet çêkir di demên pêş me de Ronî Riha hevalê min ê ku tim dibe mîvan tevlî dibe şîrovê wî pir tê ecibandin ji aliyê we ve ew jî wê demê li Kobanî bû hem xebatî wê cuda jî hebûn tevlî şer jî bibû. Eger em bikaribin pêra hevpeyvînekî çê bikin vê derê sohbetekî bidin dest pêkirin pir baş dibe. Kan bidirin we çi abe. Ya Selahaddin Demirtaş bersiv daya rexneyan. Hevan ez dibêjim qey û neheqî li Selahaddin Demirtaş dike. Ji were bêjim. Yani qet kêfam nehat yani. Doh min dît li hember nivîsa Selahaddin Demirtaş gelek rexne hene. Tabii ê persên didin jî hene, ê rexne dikin jî hene. Lê divê merov jî bîr neke ku Selahaddin Demirtaş li gorî astiya civaka Tirkiye dinivîsîne xîtab dike. Yani ev e. Ancak bi vî şeklî dikarin fehm bikin. Bi taybetî jî balê dikişîne ser wendakirina wext û merov
mesela hune bibînin di dawiyê de ew ê mafdar derkeve. Tayyip Erdoğan anha bi milletê Kurd wextê de wenda kirin û dixwaze serkeftina xwe bi milletê Tirkiye bide îxna kirin. Bibêje ez bi serketim min rêxistina terorê ya 5 salan têk bir serê dewletê ew xwesa di belayê da bû problemên ekonomîk hemî divê ji ber vê meselê derketibûn min têk bir û paşê jî ew ê serkeftina xwe îlan bike. Derdê wî, xema wî, dawa Kurd nine. Meseleya Kurd çareser nake Tayyip Erdoğan. Yani na çareser nake. Devlet Bahçeli şu xwe ji binî ve çareser nake. Derdê wan ew e Kurdan bi şeklekî bixapînin destê xwe pişta wan bidin hêza wana pîroz hêza wana parastinê ji destê wan bigirin Rojavayê Kurdistanê bertaraf bikin bi ser dikevin bi ser nakevin meselekî din e ama armanca wan ev e. Kî dikare li dij derkeve? Kî dikare bêje armanca dewleta Tirkiye ne ev e? İjanaha Nahit Eren di derheqê pêşniyaza Serhedîn Demirtaş da kat em bibêjin çi gotiye? Serokê Amedsporê Nahit Eren li ser pêşniyaza Serhedîn Demirtaş ya maçekê di navbera Amedspor û Trabzonsporê de got Amedspor her tim amade ye. Serhedîn Demirtaş bu malpera T24 gotarekî nivîsandibû di pêşniyazê xwe de behsa maçekê biratiyê ya di navbera Amedspor û Trabzonsporê de kiribû. Çima Trabzonspor hevandin ji ber ku yek ji tîmên herî nijadperest û netewperestên Tirk Trabzonspor e. Demirtaş pêşniyaz kiribû ku li Amedê di navbera Amedspor û Trabzonsporê de maçeke dostanî were organize kirin û her wiha milletê Trabzonê milletên deverên cudayê Tirkiye rabin werin Amedê li malên Kurdan bibin mîvan bizanibin medeniyet çi ye dixwaze wisa bêje. Bizanibin mîvanperwerî çi ye. Merov li bajarê xwe êrişê xelkê nake. Fêr bibin. Serhedîn Demirtaş qesdewî dike. Hatta ku civaka Tirkiye Kurdan nas neke, çayekî wan, xwarinekî wan nexwe li mala wan nebe mîvan bi hevra neçin maça dostaniyê tu heftê hev qanûnan çêbikî ji mana xwe tune ye. Qanûn pêk nayne. Pêşî di dilê însanan da qanûn çêbikî paşê qanûnê li ser kaxezê rehet tê pêkanîn. Çêkirina qanûnan rehet e. Kî pêk dîne? Ez ji we re tişek bêjim hevan biçin xala sî û nehan ya peymana Lozanê bixwînin ha li Googleê xin li Googleê xin xala sî û nehan ya peymana Lozanê tê de zimanên zikmakî zimanên herêmî li her derê Tirkiye dikarin werin perwerde kirin. Yani merov mesela divê milletên cuda ê li Tirkiye dikarin bi zimanê xwe perwerdeyî bibînin. Mesela Êzidî jî di nava wan de ne. Êzidî normal ji ber ku ji olekî cuda ne dikarin bi zimanê xwe perwerdeyî bibînin. Kurdî, Sûriyan. Ola xwe pêk bînin. Mesela Elewî bi Kurdî dikarin ola xwe pêk bînin. Lê nayê pêkanîn. Mesele ew e. Mesele qanûn heye. Ez ana dikarim 10-15 xalên destûra bingehîniya Tirkiye nîşanê we bidim çawa basa demokrasiyê dike, çawa basa heqê karkeran dike, çawa basa avakirina fabrîqeyan dike, çawa dibêje hemî însan dibêje perwerdeyê para xwe bigirin. Yani qanûnên baş di destûra bingehîniya Tirkiyeyê de hene vê gavê. Herin binêrin hene. Ama nayê pêkanîn. Ji ber vê ji qanûna zêdetir guherîna mantiqê me ji xwe re esas bike. Yani carkî imkan çêbibe ew di destûra bingehî de qanûnên heyî nayê pêkanîn. Mesela dibêje dewlet mecbûr e ji hemî însanan re imkanê kar peyda bike. Dewlet vê yekê dike nake. Gava dime ji we re pêşkêş kir. Ji bo 1000 cihî îş 65,000 însanan serî lê dane. Vaya normal li dijî destûra bingehî ne. Ka dewlet mecbûr bû cihê kar ava bikira, cihê îstihdamê ava bikira. Nake. Mesela dibêje dewlet mecbûr e li her derê yani hizmetê bigîne her derê wek hev li her derê Tirkiye. Ka wisa ye. Yani nayê pêkanîn hevan no. Pir tişê din hene. Baş e ez xatir ji we dixwazim hevan no gelek spas dikim ji bo we, ji bo hebûna we,
جبر علاقه یا وش بو وی کانالا ما دو ما به سید خان را برنامه کی چیکر چه و بو ترکان ایپک و ناسکر و چو دنگی وی گودار کر هوالنا ناوی ویدن دلار بچن گودار کن دنگی وی اوی خن نزانم د آرشیوان ده هەیە د یوتیوبێ خن بێژن کاسێتên ساڵên هەشتی و شەش هەشتی و هەفت هەشتی و هەشت yê koma berxwedan yan jî yê huner komê didî hûn çawa lê digere nizanim ama bi navê Türkan İpek nayê dîtim ji ber ku navê ne qeyd kiriye tenê kasetên huner komê de hene dengê wê li bername me hûn godar kin serê heta dawî hûn ê kêf bigirin ez dibêjim bernameyekî süper serkeftî bû hakikaten mala Seyidxan Ava hûn her hebin demên pêş me de dixwazim cardim Seyidxan pêşwazî bikim bibe mîvan yan jî hunermendê me din jî dibe mesela ez pir dixwazim vê derê bi Hekîm Sevkara biaxivim ne hûn jî dikarin pêşniyaz bikin mesela hevalê me emele mesela gerek hunermendê me din hene Xelîl Xemgîn pir dixwazim mesela ji xwe ez heyranê dengê Xelîl Xemgînim wekî we hemiya yani kîjan însan di nava Kurdan de ne heyranê dengê Xelîl Xemgîn e mesela dengekî têr û tijî bi quwet baş e şivanperwer jî ji bîr nakim tevî ew ji xwe starê me ye mala we ava her hebin hevalna